Sibha we bixêr temaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM. Îro em ê bi we re bin bi gotinekî pêşiya dibêje dinya daristan a. Lê hene rovî û lê hene şêr mê binerin xelke me wê nas bikin gelo kî ne rovî û kî ne şêr yan çawa vê gotinê şîrove dikin bi me re bin. Merhaba ji te re. Ser çava. Tu çawa yî? Oy canê te sax bidim. Halê te sehat. Elhamdülillah şükür. Tê tê her ku. Wala ez xenamê me çû cem layê xwe beled û ez dûje her malê. Tê îcar her malê. Belê. Ez ê pirsekî ji te kim. Belê. Ez ê yek tenê pirsim. Belê. Dibêje dinya daristan e. Lê hene şêr û lê hene rovî. Gotina kalê me ye. Çi mana wê ye? Hene şêr û hene rovî ne. Aha. Ev zemanê berê şêr bû. Û îja ê anha ketinê welleh kêm in. Kêm in. Îcar hinek bûne rovî hinek bûne şêr. A hinek ca bûne rêve û ca hinek bûne şêr. Em nema zanin ka em ê wan ji hev çawa derxin. Û ê berê giş şêr bû. Berê ya di zemanê berê xweş bû. Yanî di şînkayî bû, dinya bi şev û ro berf û baran bû. Xela îsên re bû a tarişê re bû, ya heywana re bû yî. Îja giş bi Xwedê yî. Giş bi dest Xwedê de yî. Bala hema hûn sax bin, me re serî saxî bin ya bo dinya werê yî. Dinya qelib yî, dinya ne wek berê yî. İnşallah wê xweşî bi para alemê. Îja ma Xwedê wela em dixwazin xweşî bê para alemê yanî. Û bala hûn sax bin û dinyayê sax bin em bi giş bi xew birê hebin û giş em kurdê hebin. İnşallah. Sax bi Rabbî. Gelkî ser çavê min. Sax bi Rabbî sax. Hûn hatin. Merhaba ji te xal. Ahla wsahla ser çav. Çawa yê? Elhamdülillah ber sax be. Sehet çawa yê tu baş î? Wallah naz. Qereqa. Eh. De Xwedê sehetê bidê te. Em te nas bikin xaltî navê te çi ye? Navê me Edla ye. Navê te Edla. Tu ji vir ji Dirbêsiyê bi xwe yî tu ji ku derê yî? Ez li Hesekê me. Tu ji Hesekê. Erê wallah. Mala te li Hesekê ye yan? Mala min li Hesekê. Tu hatî mêvandarî qey? Keçika min li vê deyî. Ser çava mêvandariya Dirbêsiyê çawa ye xweş e? Baş elhamdülillah. Keçika te li Demqate ye. Xwedê bike. Xaltike em pirsekî ji te bikin. Gotina kalê me ye dibêje dinya daristan e. Lê hene şêr û lê hene rovî. Tu zanî çi mana vê gotinê? Ka bêjî çi mana wê? مو ما اعرف بالكردي ها از عرب ليش ما تعرفي بالكردي؟ عيالي كراد وانا عربيه يصير إيه لابسه كردي ها؟ ايه انا بالاصل كراد بس بينا بين العرب صرنا عرب إذا كابسة زشتر ورقرين عربي دبي الدنيا الدنيا مثل الغابة إيه. فيها أسود وفيها ثعالب إيه. شي معناوي يعني السبع سبع والذيب يظل ذيب يعني الدنيا ده رنقة رنقة أنا إيه. إنسان ولو هنا ولو هنا اه بباشي بحشوه بيسن ايه يعني هردو رنقها ايه ساعات خوش به سپاسش لا، سرجع بقى. Ka ez jî zê pala xwe bidim te. Li cem te rûne. Merheba ji te re. Ser çavê me hala. Çawa ye? Xwedê ez nexweşim hebîba me. Çi bela te ye? Ê Rasul ji min lazim û pere tune cem. Selametiya xêrê bê. Wallah. İnşallah hinek alî te bikin. Wallah ma ka kê yarî min bikin. Navkê me ê karî min dikin mir. Rehma Xwedê lê bê. Teşbî. Xaltikê navê te çi ye? Hemdiya. Hemdiya. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Ez ê Dirbêsiyê me. Xaltîka Hemdiya, ez ê gotinekê ji te bipirsim, ez ê binirim ka tê zanî bê mana wê. Dibêje. Manayê ez zanim, ez şêm tune ez tişkî nizanim Quran. Hela ez ê bipirsim û me binirim. Bipirsî. Der. Dinya daristan e. Lê hene şêr û lê hene rovî. Erê. Va te got erê yanî tu zanî. Ê çi ye mana wê? Ê ê jêhatî jêhatî ne û ê ê gemarî gemarî ne. Yanî ê bi hîlebazî û fen û fûta jî ew jî hene. Ha weyla. Dinya wilo ye. Ha. Te jê fêm kir yanî. Ha weyla. Ê de xêr saeta te xweş be. Te xweştir. Merheba. Ehlen ve sehlen. Çawê xaltikê? Sax bî hadê Xwedê. Sihet çawê baş e? Wallah elhamdülillah baş e. Elhamdülillah. Navê te çi ye? Şeha. Xaltîka Şaha îro firavîna te çi ye? Wallah. Hîn te ne heddan dîtê çê. Erê welle. Tirşike, birxule, birinc. Tirşike belkî îro min çêkir. Xweş tirşik ha. Belê. Belê. Kes cemela tev dilawke ku werê xwe. Xwedê wan ji te re bihêle. Xaltîka Şaha gotinek hey dibêjê dinya daristan e. Lê hene şêr û lê hene rovî. Ev gotin pêşiyê me digotin, bav û kalê me digotin. Tu zanî çi ye mana wê? Xwedê ez nizanim. Tu nizanî. Vird û wird. Walla vird û wird ez nizanim. Sax berê walla. Saeta te xweş be. Xweştir ehle û sehle. Merhaba ji te re. Ehlen ve sehlen. Çawa yî? Baş elhamdülillah. Halê te yê rewşa te tu baş e? Elhamdülillah. Xwedayî li ber rokê tu rûniştî. Qey cew li hundir sar e. Na wala ne sar e. Lê rok jî xweş e. Baş me re xwe bide. Belê. Em te nas bikin apo navê te çi ye? Xetîb Hecima. Tu ji vir ji Dirbêsiyê bi xwe yî. Sukanê yê kevn e. Belê ser çava apo. Apo ez ê pirsekî ji te bikim gotinek bav û kalê me ye. Gotinek yê pêşiya ye. Bes ez ê binerim tu çi manî bidiyê de dibêje dinya daristan e lê hene şêr û lê hene rovî. Gelo tu zanî çi mana vê gotinê? Walla ez baş nizanim. Kurmancî nizanim. Kurmancî nizane. Bi erebî tu zane? Dibêje we ez ê bi erebî ji te re wergerînim erebî. Dibêje dinyê mitlil gabê fîha tealib û fîha isûd. Çi yê mana wê? Mana wê xuya ye. Yani dinya ê baş tê de û ê xerab jî tê de. Hene ê ew bi eslê xwe wek şêran e, leheng in û hene ê ku paş perdan e. Ne wilo ye? Erê. Belê. Saet xweş bê. Saeta te jî xweş ya ehlen û sehlen. Merhaba ji we re. Çawa ne? Wa kursî cahiz e, ez ê hema li cem we rûnim. Çawa ne? Sax be. Çawa ye apo? Baş e Xwedê îman. Çi halê we ye? Saxê awe dixwazim. Bara Aslan sax bin. Sax be Rabbî Xwedê emrê dirêj bidê we. Sax be. Apo navê te çi ye? Sadûn. Sa. Ji vir ji Dirbêsiyê. Civata we xweş ha me ji dûr ve civata we dît me got hela em ê xwe li wan bigirin. Serçava rê. Înşallah hûn ê timî jî we reşma xweş bin û civata me yê wa bijî. Apo em te jî nas bikin navê te çi ye? Navê min Subhî ye. Û apo navê te çi ye? Newaf. Newaf. Belê ser çava. Gotinek heye a kalê me ye. A di cîlê we de û ji we mestir. Dibêje dinya daristan e. Lê hene şêr û lê hene rovî. Rovî ê rovî direve. Ez ser bêjim. Û ê şêr dimîne. Yanî dinya wilo ye. Hinek wilo şêr lê hene û hinek hene wekik rovî. Rovî lê henin. Eyn wayî jî. Ana wexta werê bûye. Yanî ev mesela li ser niha jiyanê te. Ser jiyana anha ye. Apo ka tu çi dibêjî manayê çi ye? Wek dibêjî. Wek dibêjî ebeden. Tu lê zêde nake, tu lê kêm nake. Ebeden wek dibêjî. Belkî ne wek wî be. Na na wek wî ye. Walla xebera wî ye. Yanî awa. Mere heyf vam tê ser wî zilamî gi wetanê xwe bihêl û gi bireve. Me di xewnê şeva me me nedidî me digot bes em elema Kurdistanê bibînin. Ê ana me diyê ber çavê me yû hur e û em direvin em wê dihêlin û em direvin çola dikevin. Me wayî û îşela em ê sabit bin jî heta gem bimirin. Em ê dû serokê xwe bin û em ê dû şehîdê xwe bin û heta gi rûya gi em sax bin û gi em mirin xelefa me wan tev li Xwedê. Hew. Bi xêr saeta we xweş be gelkî spas saeta we. Belê li vir em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Ji xwe gotina pêşiya yek wan pê da ketibûn nava gel digot dinya daristan e lê hene şêr û lê hene rovî. Xelkê me jî ev wate danê de ku dinya kesê mirovê lê jiyan dikin rengerengan e. Hinek însan hene bi ra qehreman in û leheng in yanî em bêjin bi keda xwe jiyan dikin û hinek hene mîna rêviyan e bi hîlebazî, bi fen û fût û bi reva xwe jiyan dikin. Ev bû gotina me, hêviya me ku we sûdek jê girtibe. Li benda me bin heya heftiya bê bi gotinekî nû ji gotinê pêşiyê me. Hûn her şad û bextewar bin.